Temaşevanên birêz niha jî Mamoste Abdurrahman Gelo siyasetmedar mêvanê min e. Mamoste Abdurrahman dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Plan û pîlana Êran û PKK ya li dijî Herêma Kurdistanê ya nû çi ye gelo? Piştî şerê û cenga niha ya Rûsya û Ukrayna rewşek nû li Rojhilata Navîn tê peydakirin. Yanî ew rewş karvedanên xwe li ser Rojhilata Navîn bi wek dibê bi dijwarî dane. Li hemahengiya di navbera Rûsa û Îranê de wê bigihê astek bilind. Yanî wê bikeve astek bilindtir de ji berê. Yanî ji berê wê baş bilindtir dibe. Yanî wextê ku serkirdeyên pkk lêdwanan didin bi rastî ew nizanin wê çi li pêşiya wan e lê yanî heta wek dibê ferman ji wan re were bê erkê wan çi ye wê çi bikin ew bi xwe niha nizanin. Lê zanin ku wek divê Herêma Kurdistanê dikeve pêşiya wan de yanî wextê ku navê Demokratîk Kurdistan dibêjin babet ne Demokratîk Kurdistanî ye ne ji dûr û ne ji nêzîk belkî ji dûr nêzîk erê lê babeta wan armanc Herêma Kurdistanê ye qewara Herêma Kurdistanê ye ya ku Îran bi projeya xwe Şîe mezheb ya ya ku sînora dibezêne dixwaze derbasî her cihî bibî ya ku berê jî em li ser vê vê babetê axivîne lê ya tişta ku îro rû dide tişta ku îro rû dide Îran dixwaze ji vê hemahengiyê feyde bike ev hemahengiya ku ketiye astek bilind de bi Rûsya re jê feyde bike û Rûsya jî ne wekî berê neçar e qebûl bike hin daxwazê Îranî qebûl bike ne tenê li Kurdistanê jî weke ku tê gotin belkî belkî em dibêjin belkî li Karabaxê jî şer nû bibe li navbera Ermeniya û û Tirkiya de ji ber Tirka rê rê li ber Îraniya girt di wê wan deverên ku hatî dagîrkirin de yanî Karabax û Naxçîvan bi hev de girê dane Azerbaycanê yanî Tirkiye ketiye ser ketiye ser sînorê Azerbaycanê Tirkiye ne li ser sînorê Azerbaycanê bû niha Tirkiye li ser sînorê Azerbaycanê Îran dixwaze vê vê balansê bişkêne ev balansa qonaxa berê qonaxa berê şerê Ukrayna Îran dixwaze bişkêne li Iraqê jî bişkêne û li Karabaxê jî li Azerbaycanê jî bişkêne. Li Iraqê ji bo wilo yanî ji bo vê yekê Îran Îran ne Li Iraqê mamoste Abdurrahman li Iraqê Îran çi dixwaze? Yanî berbijêrekî çawa ji hikûmeta Iraqê re dixwaze? Çima li dijî berbijêrên PDK'ê derdikevin û rola PKK'ê di vê yekê de çi ye? Li li Iraqê Îran naxwa yanî çîroka Îranê yan jî daxwaza Îranê yan problema Îranê ne serokkomariya yan jî Malikî bibe serokwezîr. Daxwaza Îranê vegirtina biryara serweriya dewleta Iraqê bi temamî ye. Yanî serokkomar li gel Biryara parlemanê. Biryara parleman ne destê Îranê de. Îranê di vî şerî de wek dibê şikest. Şerê parlemanî de li dijî Îraqiyan şikest. Li vê de sê hêz, sê hêzên xurt, sê hêzên li ser erdê Şîe mezheb û Kurd û Sunne ew jî wê tenazulê ji Îranê re nekin bi rehetî. Yanî ew jî îstihqaqatê wayê hilbijardinê hene. Yanî zehmet yanî Îran wê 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 hewlên xwe heta dawî bide ku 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 nehêlê hikûmeta Iraqê bê teşkîlkirin ya bike mamoste Abdurrahman. Wê hewlên xwe bike ew hewl wê bi ser kevin yan na? Li vir wek li wê wê wek dibê zehmetî hebe lê ez bawer nakim Ez bawer nakim wek nêrîn, wek dîtin ez bawer nakim Amerîka Amerîka destûrê bide ku karibe Îranê Îran yanî Iraqê têk bişkêne. Yanî Iraq niha ku serokkomar bê hilbijartin tenê serokkomar bê hilbijartin tê mana wê yanî tê wata ku Îran ji Iraqê derdikeve. Yanî yekcar derdikeve. Îran qebûl nake derdikeve. Berî niha belkî me li ser lêdwaneke Malikî me xwend berî salekî bû ez dibêjim got ku Îran derkeve wê li ser laşê Iraqîya derkeve. Yanî Îranê gelekî xisara xwe dane Îran zû bi zû dernakeve û Amerîka jî stratejîya Amerîkî jî destûrê nade Biden Destûrê nade komariya ku dîsa yanî wek dibê destê xwe di ber xwe re berdin û destûra Îranê bidin proseya siyasî rêgiriyê lê bike. Ji ber niha hezîrana bê hilbijartinên Amerîka ê ji wa re wa hilbijartina re dibêjin hilbijartinên nûjen yên navîn yanî yê du sal dibin. Yanî di wan hilbijartina de kongres Hemî dibê dibê cumhurî û û perleman jî dibê meclis niwab jî dibê cumhurî û heta serokên serokên muqataata serokên wîlayeta jî tên guhertin li salihê cumhuriye. Li vir Biden nika ne bi destê xwe yanî Biden tê destgirêdan yanî siyaseta derve ya Amerîka dikeve destê komariya de. Di ji hezîranê pê de ji bo û hemû hesabê xwe dike Biden hemû hîsaba dike ku yanî ku karibê nîv tewazunekê bidî bi komariya re çêkê ji bo neşkê yanî serok zeîftirîn serok e wê zeîftirîn serok bê piştî hezîrana bê ji bo wilo ez bawer nakim destûrê bide Îranê ku kar ku wek dibê wed'ê Iraqê têk bide yan jî nehêlê proseya siyasî herî. Baş e. Mamosta Abdurrahman di posteke xwe de te behsa gef û tehdîdên pkk li ser Herêma Kurdistanê û te amaje kiriye ku pkk li benda saet sifir yan demjimêr sifir e ku heta ku cengê yan jî êrîşî yan şer li dijî Herêma Kurdistanê rabighîne. Baş e em dixwazin bi hûrgulî ser vê yekê tu rawestî ka amadekariyên pkk Ji vî şerî re çi ye? Çima timî xwe dixwazin bibin destek bi destê Îranê li dijî Herêma Kurdistanê dixwazin qewareya Herêma Kurdistanê têk bidin? Pkk belkî belkî ew ew ciyawazî ew cudahiya di navbera min û we de li ser naskirina pkk ye. Yê me di naskirina min de yanî di xwendina min de pkk bi xwe bê beryar e. Pkk xwedan beryar nîne. Pkk biryara xwe ji dewletên dagirkerên Kurdistanê distîne. Berê niha me gotiye û em tekrar jî dikin. Yanî pkk li Îranê pasdaran e, li pkk Heşdi Şe'biye li Iraqê, pkk Eteturkiye li Tirkiye. Pkk şanaziyê dike li ser zimanê serkirdeyên xwe û sînorê Tirkiye diparêze. Ew bi reng û deng şanaziyê dike ku sînorê Tirkiye diparêze. Pkk li Sûriye Be'siye se yanî pkk Bê beryar e. Beryara ku pkk dide yanî di ragihandinê de ew lêdwanên ku didin ew ne yê pkk ne ew yê dewletên dagîrkerên Kurdistanê ne li dijî miletê Kurd yan jî li dilî tevgera siyasî ya Kurdî. Li vir tişta ku em dixwazin yanî piçekî wekî dibê ron bikin piştî şerê yanî lazim e her carê em biaxivin em Em zanibin şerê Rûsya û Ukrayna qonaxek nû damezrandiye li dinyayê di mesela têkiliyên navdewletî de. Yanî mesela mesela enerjiyê, mesela enerjiyê û gaza suriştî û yan jî neftê ew mes ew wê stratejî û eleqatê dewleta ji nû ve tersîm kê, ji nû ve ava bike. Yanî we belkî bihîst berî çend roja wextê ku bi emrê bi emrê Îranê wextê mûşekê Hûsiya çûn hindek jêderên enerjiyê li Siûdiyê şer şer hate sekinandin êkser şer hate sekinandin. Yanî Amerîka yanî ji li vir Amerîka destûrê nadê Jêderên enerjiyê li cîhanê ne aram bin. Amerîka wê aramiyê peyda ke li hemî deverên ku enerjî jê derdikeve ji bo wilo jî û belkî ji bo wilo jî Herêma Kurdistanê wextê wek dibê ew jî jêderek bingehî ye ji bo gaza suriştî bide Ewropa û heta Azerbaycan jî Azerbaycan jî 16 milyar salane Yanî Mamosta Abdurrahman eger êrîşek em bêjin gefek li ser Herêma Kurdistanê hat vê carê Amerîka wê bêdeng nemîne yanî wekû sala 2017an namîne. Wê hewla parastina Herêma Kurdistanê bide li gorî nerîna te? Belkî di siyasetê de carna di doza edo neçare. Lê di vê meseleyê de mesela ew enerjiyê û mesela girîngiya enerjiyê û gihandina enerjiyê li Ewropa û girîngiya Herêma Kurdistanê yê min li wek wek bawerîkek 100% wê Amerîka destûr nede ev gefên pkk herin serî û pkk bi xwe gefên wê gefê Îranê ne ne gefê bes tiştek nuqtek heye ew jî wê pêşerojê li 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 berjewendiya miletê Kurd dibî Tirkiye û Îran Tirkiye û Îran wê li hev kevin. Tirkiye û Îran ji hev başqe dibin. Yanî Îran Îran eşkere li gel Rûsa ye û Tirkiye lingek daniya li aliyê Rûsa lingek daniya li aliyê Amerîka wê neçi serî. Yanî wê Tirkiye û Îran wê nakokî di nav wan de çêbin li ser asta Sûriyê jî wê nakokî di nav wan de çêbin. Heta li ser doza gelê Kurd jî, doza Kurdî li Sûriya de jî wê nakokî di navbera Tirkiye û Îranê de peyda bibin û ew jî ji berjewendiya miletê me ye, ji berjewendiya doza me ye. Belê. Dawîn pirsyar mamoste Abdurrahman. Her dem Serok Mesûd Barzanî radikîne ku şerê birakujî êdî hêla sor e. Di heman demê de jî her car yanî dibêje ku nabe PKK vê helwêstê îstîxlal bike. Te jî di destpêka xaftina xwe de te behsa lêdwanên serkirde û fermandarên PKK te behsa wan lêdwanan kir, daxuyaniyên wan li dijî Herêma Kurdistanê. Yanî ev hevkêş Ev muadele wê çawa be? Pkk bang em bêjin gefan li Herêma Kurdistanê herdem dike. Tu dibêjî destekin bi destê Îran û Tirkiye û rejîma Sûriyê. Herêma Kurdistanê jî dibêje ku şerê bi rikojiyê êdî hêla sor e. Ev hevkêş wê çawa be gelo? Ev hevkêş ji Şerê pkk yanî em hinekî biçûçik dikin. Şerê pkk ne şerê PDK û pkk ye. Şerê pkk şerê dewletên dagirkerên Kurdistanê û tevgera azadîxwaziya Kurdistanê ye. Ne şerê PDK ye. Ji bo em ji hev derxin, ji hev cuda bikin. Pkk rêxistinek terorîst e. Bêgoman, bêgoman terorîst e. Û Amerîka dizane jî terorîst e. Amerîka wextê derbasî Sûrî bû, Amerîka got li ser zimanê serkirdeyên xwe got ku şerekî qirêj e, destê destekên qirêj, alavên qirêj jêr dibin ji bo em tê de bişixulin. Yanî yanî bi tîrorê şerê tîrorê dikin Amerîkî. Li vir Şerê pkk divê di çarçoveya şerê dijî tîrorê de be. Yanî li hemahengî li gel li gel ertêşa Iraqê be, hemahengî li gel hêzên navdewletî be şerê pkk. Ne ne pêşmerge tenê şerê pkk bikin. Yanî hemahengîk nav ew hemahengiya navdewletî, ew hevpeymana navdewletî ya ya li Iraqê li gel hikûmeta Iraqî, li gel cêşê Iraqî, li gel Herêma Kurdistanê divê şerê pkk bikin, pkk ji axa Kurdistanê der. Gelek spas ji bo mamosta Abdurrahman Gelo, siyasetmedarê Kurd, gelek spas ji bo beşdarbûna te.